Bank, niyet û helwest felemez ûlû. Pirs û nêrînên li ser rewşa ku bi banga Rêber Apo despêkiriye di rojeva gelê Kurd û herêmê de ye. Piştî banga Aştî û Civaka Demokratîk PKKê bi awayekî wêrekî Kongreya xwe ya 12 kom kir û biryarên gelek girîng girtin. Ev biryar ne tenê ji bo Kurdistanê, ji bo demokrasiya Tirkiye û Rohilata Navîn jî deriyên nû vedike. Li hemberî vê pêvajoya ku bi hewldanên Rêber Apo hatiye destpêkirin dewleta Tirk xwe giran dike û hewl dide ku ji rewşa heyî li gorî berjewendiyên xwe sûd werbigire. Em ê hewl bidin ku bi zimanekî zelal û bi awayekî analîtîk bersivê bidin çend pirsên derbarê rewşa heyî de. Di 27 Sibata 2025 de Rêber Apo ji girtîgeha İmraliyê bangeke dîrokî kir û xwest ku PKK Kongreyekê li dar bixe dawî li têkoşîna çekdarî bîne û xwe fesih bike. Da ku pirsgirêka Kurd bireyên demokratîk û siyasî bê çareserkirin. Ev banga dawî li têkoşîna çekdariya zêdetirî 40 salî tîne bi armanca rê li ber diyalogeke siyasî veke hate kirin. Ne tenê li Kurdistanê û Tirkiyeyê li seranserî cîhanê ev bang erênî hate pêşwazî kirin û ji bo wê piştgiriyek xurt hebû. Di navbera 5 û 7 Gulanê de PKKê li herêmên parastinê yên medyayê Kongreya xwe ya 12 li darxist û biryarên girîng girt. Di nav van biryaran de rawestandina şerê çekdarî, fesihkirina sazûmaniya rêxistinî ya PKK û veguherîna têkoşînê bo qada siyasî û demokratîk hebûn. Ev biryar weke bersiveke erênî ya ji bo banga Rêber Apo hatin nirxandin û ji hêla gelek aliyan ve erênî hate pêşwazî kirin. Herçendî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û wezîrên wî biryarên PKK weke dîrokî binav kirin û gotin ev yek wê ji bo Aştî gaveke girîng be jî lê heya niha dewleta Tirk gaveke berbiçav an hewldaneke ji bo piştgiriya vê pêvajoyê neavêtiye. Mînak reformên qanûnî yên ji bo garantîkirina mafên Kurdan, baştirkirina şertên Rêber Apo yên li girtîgeha İmraliyê an ji serbestberdana girtiyên siyasî û nexweş nehatine rojevê. Têdîtin ku dewlet û partiya desthilatdar AKP di vê pêvajoyê de ne li gorî pêwîstiyên heyî tevdigere. Li şûna guh bide daxwazên civakê û aliyên piştgirî didin vê pêvajoyê li gorî berjewendiyên xwe tevdigere. Bêguman mirov dikare vê yekê bi çend sedeman vegirê bide. Ji salên notî û vir ve li ser bangên Rêber Apo gelek caran pêvajoyên Aştîyê hatin destpêkirin. Lê ev pêvajo hemû ji aliyê partiyên desthilat ango hêzên di nava dewleta Kurd de li gorî berjewendiyên xwe hatin destgirtin û têkbirin. Niha jî guman heye ku AKP vê pêvajoyê bike qurbana hesabên xwe yên siyasî. Lê divê em ji bîr nekin ku ev pêvajo naşibe yên berê. Herçendî dewleta Tirk bi zihniyeta xwe ya dardestî û dagirkeriyê nêzî pêvajoyê dibe jî di halê heyî de li gorî tê xuyakirin înisiyatîv di destê Rêber Apo de ye. Ev jî baweriyeke xurt dide tevgera azadiyê û derdorên demokratîk ên piştgiriyê didin vê pêvajoyê. Bêguman di vê pêvajoyê de erk û berpirsyariya Dem Partiyê jî xwedîgiringiyeke mezin e. Şandeya İmraliyê ya Dem Partiyê bi hevdîtinên xwe yên İmraliyê û partiyên siyasî, saziyên civakî û hêzên demokrasiyê re hêz dide vê pêvajoyê. Lê divê bêzanîn ku erk û berpirsyariya Dem Partiyê ew e ku vê pêvajoyê ji civakê re ragihîne. Niha dibin navê hevdîtinên Civaka Demokratîk de li gelek navendan civînên gel têne darxistin. Ev civîn ji bo civak jî beşdarî pêvajoyê dibe girîng e. Lê divê ev civîn bi bajarê Kurdan re tenê sînordar nemînin. Li gorî baweriya min ji Kurdan zêdetir pêwistiya civaka Tirkiyeyê heye ku vê pêvajoyê fan bike û derxe zanebûnê. Lewma divê tora van civînan hîn berfirehtir bibe da ku bikaribin xwe bigînin hemû beşên civakê. Ger di vê çarçoveyê de xebateke civakî were meşandin û gel beşdarê pêvajoyê bêkirin, ez di wê baweriyê deme ku dê desthilat jî nikaribe li dijî vê rewşê bê helwest bimîne. Dê neçar bimîne ku gavên pêwîst bavêje. Di vê pêvajoyê de yek ji pirsgirêkên sereke jî mirov dikare bêje hebûna baweriyê ye. Tevgera azadiyê dibêje ku serkeftina pêvajoyê bi zemîneke qanûnî û mafên demokratîk ve girêdayî ye. Lê dewleta Tirk heta niha di vê mijarê de gavê pêbawer neavêtiye. Heta niha îşaretên gavavêtinê jî nîşan nedaye. Ev yek jî bi serê xwe baweriya li dijî dewleta Tirk kêm dike. Herçendî di van çend rojên dawî de di bünya meclisê de nîqaşên ji bo avakirina komîsyonê hatibin destpêkirin jî mirov dikare bêje ev têrkere. Ji bo ku pêvajo bi ser bikeve dewleta Tirk divê gavên baweriyê bavêje. Wekî baştirkirina şertên Rêber Apo, serbestberdana hin girtiyên siyasî, an jî reformên qanûnî yên ji bo mafên çandî û siyasî. Hemû civak îqna ye ku tevgera azadiyê di vê pêvajoyê de tişta ketiye ser milê wê bi berpirsyariyeke mezin pêkaniye. Bawer dike ku gavên pêwîst avêtiye.
Lê heya niha dewleta Tirk gaveke berbiçav neavêtiye. Ev jî şik û gumanan zêdetir dike. Em dikarin bêjin ku helwesta dewleta Tirk a ku heya niha gaveke berbiçav neavêtiye dikare weke nîşana nebûna niyeta ciddî ji bo reformên demokratîk were şîrovekirin. Ev yek dikare ji ber hesabên siyasî yên navxeyî an ji stratejiya dewletê ya pêvajo belavkirina demê were nirxandin. Wisa diyar e ku dewleta Tirk li gorî geşedanên li herêmê diqewime nêzî pêvajoyê dibe. Divê were zanîn ku ger dewleta Tirk ne stratejîk taktîk nêzî vê pêvajoyê dibe dê pir mezin winda bike. Dê Tirkiye bi xwe winda bike. Ji bo ku ev firseta dîrokî bi ser bikeve divê dewlet baweyeke zelal û berbiçav gavêşên berbavêje. Gavên ku bên avêtin jî diwarê yasayî û siyasî de pêvajoyê hildebin garantiyê. Ger divê çarçoveyê de nêzî banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo bibe wê bikaribe di siyaseta herêmê de jî bibe xwedî mîsyoneke girîng. Nexwe ger wisa tev negere û pêvajoyê bike qurbana hesabên xwe yên deng dê mezin winda bike.